Meha Adarê taybetmendiyekî wê heye nisbet miletê Kurd ji yekê Adarê bîranîna oxirkirina Barzaniyê Nemir e, pêncê Adarê serhildana Kurdistana Iraqê ya ku cara yekê qediya Kurdî dikeve mehafilê duwelî de û Umam Mutehîdê qerara 688 derxist ku piştgîriya gelê Kurd bê kirin. Heştê Adarê cejna jinên cîhanê ye. Nehê Adarê oxirkirina stranbêjê me yê mezin hunermendê bi navûdeng Mihemed Şêxo e. Yazdehê Adarê şeva wê momê çirayên pakrewanên dozdehê Adarê em pê têxin. Dozdehê Adarê serhildana Kurdistana Sûriya ye. Întîfada dozdehê Adarê 2004 e. Şazdehê bîranîna Helebçe ye. 21ê cejna Newrozê ye. Ew cejna ustorî ya kevn. Ji 21ê em derbas dibin ta sih û yekê bîranîna îdama Qazî Mihemed û Komara Mihabadê. Adar tevî xweşî û nexweşiyê wê de ev adar bi xweşî û nexweşî xwe ve li miletê Kurd pîroz bê. Tu çiqa wesfê Adarê bidî ji Kurda re, tu dikarî bêjî Adar Kurdistan e, Adar Kurd in. Adar heryeta jinê ye. Adar munasebatê me yê kurdî ne. Adar bi Helebçe hatiye naskirin. Adar bi gelê kurd hatiye naskirin. Adar bi kulîlkê xwe yê biharê, bi xûna şehîda, bi hemû tiştî yanî tu çiqas wesfê Adarê bidî nayê wesfadan. Adar gelkî xweş e. Û em serkeftinê ji miletê xwe yê Kurd de dixwazin di va munasebatê Kurdî de ê di Adarê de çêdibin. Azar gelek tiştê xweşî tê de ne û gelek jî tracîdya tê de ne, mesat jê re dibêjin bi zimanê erebî yanî yek ji wan nexweşî ye tracîdya tê re borî wefata rehmetiyê Mela Mistefa ye, wefata hozanvanê mezin Mihemed Şêxo ye, rêkeftina Cezair ya xiyanî, xweşiya Adarê. Serhildan raperîn dest pê kir, Kurd azad bîn, welatê xwe kirin bin destê xwe de, ji Ranya bigire heya Dihokê azad bîn, ji rejîma diktatorî ya faşî Sedam Husên xilas bîn jî. Û cejna Newrozê jî rojekî dîrokî ye di tarîxa kurdî de. Azar nisbetî Kurda xweşî tê de he û nexweşî tê de he. Nexweşiya heyva Azarê, Îtîfaqiya Cezayir ya Xiyanî şeşê Azarê de çêbî. Di nehê de mirina Fenan Mihemed Şêxo wefat bûye û pêncê Azarê de jî Întîfada Başûr Kurdistanê ew jî dest pê kiriye. Yazdeh Azarê jî îtîraf bi heqê Kurda hate kirin. Dozdeh Azarê jî Întîfada Kurdistana Rojava dest pê kir ji Qamişlo Meleba Beledî. 16 Azarê meczera Helebça ew jî Kurdistana Başûr pêk hat. Taban ev nexweşiya Azarê, nexweşiya Azarê jî hene. Heştê Azarê cejna jinê ye û 21ê cejna Newrozê ye, cejna Kurdan.